Bi alîkariya Xwedê yekîneya çekî ya hejmar 21 li parzûngeha Himsê kete kar. Ku kapasîteya wê ya dîzaynkirî digihîje derdora milyon û 700,000 tonan salane. Piştî ku nûjenkirineke giştî û berfireh ji bo parçe û kelûpelên yekîneyê hat kirin. Nûjenkirin ji bo birca sereke ya distîlasyonê, birca duyem a distîlasyonê û firna yekîneyê hat kirin. Piştî gihîştina barê boriyên sifir, çar amûrên germguherîneran hatin çêkirin. Du amûrên sarkerên hewayî hatin çêkirin û nûjenkirineke giştî û berfireh ji bo amûrên hûr û pompeyên wê bi dest û tîmên xwecihî li parzûngeha Himsê hat kirin. Girîngiya xistina yekîneyê di xizmetê de ji bo berhemanîna madeyên petrolê ye. Wek ku madeyên nefta, kerosîn, mazot û fiyûlê berhem tîne ji bo dabînkirina pêwîstiyên bazara navxwe. Di dema dawî de yekîneya hejmar 21 ku wek yekîneya çekî li parzûngeha Himsê tê naskirin ket kar. Girîngiya vê yekîneyê ji ber kapasîteya wê ya berhemanînê ye ku salane digihîje milyon û 700,000 ton petrola xam. Her wiha madeya fiyûlê ya pêwîst ji bo stasyonên termal û xebitandina beşên parzûngehê jî hildiberîne.